Kak Omêd Berûşkî sê sal û şeş heyva hatibûye zîndankirin û her wisa bi xerameka malî jî bi kujmekê pareyî hatibûye xeramekirin. Piştî ku me temîz kirîn ev biryarê dadgehê sê biryar ji wan a yê dadgehê hatin Salihê Kak Omêdî de derkeftin. Salek ji hukmê wî vebî û her wisa ku ji mê parey jî ev e hatine helweşandin. Ku ev rûke li dîf yasayê û piştî Kak Omêd li hejdey pênc sala 2020 hatiye zîndankirin û berdewamî dane berdan û girtina wî û her wisa ku mavê hatiye zîndankirin li dîf yasayê ku yasa rêk bi wê çendê daye li dîf madê 331 îfraj şertî ku usul muhakemat cezayî ye ev rûke Kak Omêd li dîf biryara dadgehê ku dê ête azad kirin. Nûke ev e biryara dadgehê ya çûye zîndana an bêjîn rêveberiya çaksaziya Zirka ku kak rojnamevan kak Omêd Berûşkî bête azad kirin. Rêveberiya çaksaziya em hemî çaverê ne bihête azad kirin. Çunke qerara dadgehê ye û êdiye bihête azad kirin.